Ew bi xwe ti qanûna ya çi dewletê qanûna duwelî jî muwehed heye. Dewlet hemû jî ser qanûnekê mitefiq in. Çi qanûn da nîne. Ev micered miletek daxwaziya heqê xwe dike. Ew jî rêberê gelek ye, rêberê miletekî ye. Ew eweke siyasî bû, planeke siyasî bû. Çawa planê siyasî ser milet dimeşê û milet bê îrade bikin û tune bikin. Ji ber rê milet bigirin rêber yanî rêberê ê milet girtin. Yanî çi ewî qanûnî nîne, çi madeke qanûnî nîne vî tiştî. Ji xwe çi însan naya ew kirin yanî weqifandin, hebiskirin. Illa dibêjin curmil meşhûd yanî tiştekî pêş çavê însan bike yanî cerîmekê bike. Însanekî bikujê, malekî bidizê, texrîbekê tiştekî. Tiştekî wisa nîne ser Serok Apo. Serok Apo wekû rêberê gelekî wekû şoreşgêrek e. Wekû rêberê şoreşek e, şoreşa a gelê Kurd e. Ema ti qanûna de nîne. Duweliyên dibîjne vî şoxlê Tirkiya kirî bijê yanî qanûneke nadestûrî ye. Ti destûra de nîne. Ya edem destûriyet el qanûn. Ev edem destûriyet el qanûn e. Lê yanî navdewletî hemû ewa de navnetewî de ev wisa tê xweyakirin qanûneke nadestûrî ye. Xaricî destûrê hemû dewleta ye, xaricî urf û adatê hemû însana şike. Yanî rêberek hewqas sala bê girtin. Dû re em karin bîjin heke însanek hukm jî bû zîdê 20 sala nîne. Yanî halat heyne yanî evê muebed jî 20 sal e û însanekî hewqas temen mezin yanî emrê wî jî mezin e. Teqam de nîne. Ê bes ne ber seroka bo bi tinê nuha ew e sera. Te diya rê rêveberê ê milet ê tirka hemû ê miletê me yê kurd te diya reîs belediye hemû digirtîna, berlemanî hemû digirtîna, yanî şoreşgêr hemû digirtîna û ne bes kurd jî miletê dî jî miletê dî jî meselen hemû digirtîna. Yanî bi eslê xwe ne kurd jî hema ê dijî siyaseta Erdogan, dijî siyaseta tenmiya ew dibijin tenmiya edala. Ema ti edaletî vê hereketa wan nîna. Ê hemû kirîna yanî bindest in û di hepsa de ne û zindana de ne û dewlet jî dikirin. Dewlet çi ya? Dewlet jî di gor mesalhê xwe bi dewleta re dimeşîn, bi hikûmeta re dimeşîn. Ema Mehkemetil Efw Duwelî heye. Ew mewzû ê wan e. Ema xwe naherikînin. Ji ber ew însanê Mehkemetil Efw Duwelî de ew jî aîdê siltayê ne, aîdê hikûmetayê ne. Ji ber wê kê ew jî dengê xwe nakin û heta niha ev dimeşî. Ev yanî bêedaletîya. 100% ti edalet nîne. Ti qanûn nînin. Ne destûrê ne li qanûna mehakimê tirka de ne qanûna mehakimê xêr dewlet de. Tiştekî wisa nîne ino şoreşgêrek ya însanekî daxwaziya heqê miletekî bike bikeve hepsî de. Ji xwe NATO jî yanî bi nav bi nav tehalif dolî dibîjnê. Ema tehalifekî mesalihe ye, tehalifekî silta ye. Hinek silta bi hev re tefeqîne hema silta wan bimeşî, hema mesalihê wan bimeşîn. Hema qanûnê duwelî û ê civakî hemû binpî kirîne. Yanî çi qanûn, urfê ê berî însan li ser dimeşiya û mujtema bî xwe bi kar tînin, nameşînê. Jin yanî hemû alem mihtacî guharînekê ye. Yanî guharîn çê nebê, şoreşa gela we civakê çê nebê, hema her ev hukmê ê silta ye, hukmê ê hakima ye, hukmê ê desthilatdariyê ye. Yanî guharîn çê nebê, Çendê em dengê xwe jî bigehîne kê, em ê gehîne kê? Ew ê em dengê xwe digehînê jî ew jî siltey ne. Ew jî hikûmat in. Guharînek ji hemû cîhanê re divê, ji hemû dinyayê re divê da qanûna civakê bê tebiqandin, da qanûna edalet bê tebiqandin, da da însan yanî wekhevî bieyşê, da însan koletî û hakimî nemînê, bindestî û diktatorî nemînê, guharînek divê ji dinyayê hemûkê re. Fa em bîjin a hemû însana, hemû dinyayê, hemû civaka guharîne divê. Bila vî nîzamê qebûl nekin. Ev nîzamê tirkan dimeşê di hemû dewleta dimeşê. Her wisa niho di Iraqê dimeşê. Her niho wisa di Sûriya nîzamê Esed dimeşê. Li Şerqel Ewset, li hemû dewleta dewletê Ewropî em karin bîjin nav xwe de yanî hinek edalet heye ji wan re. Ema ji bo gelê dî re ew jî xwe nayişînin. Yanî xwe ewekê bi xwe nakin. Xwe ya ji ber wê kê dihot hemû dewleta te dî yanî ew muzahirat çêdibên. Milet radibê ser xwe. Te dî meselen dewletê erebî hemûa jî ew çêbû gotin Rebî el Erebî yanî beramberî hakim e. Ema ti guharîn çênegirin wisa cewherî. Ez baş çênegirin. Miletê me jî ev çend sal e yanî ber xwe da. Ez vê guharînê çêbike. Û bes mesalihê dewleta mixabin. Mesalihê dewleta û ew elaqatê nêv dewleta de û fikrê wan ferdî rê nadin miletê me karibê yanî vê fikrê bi kar bînê û mujtemeyê xwe bi rê ve bibe û civaka xwe weke berê yanî weke berê xwezayî û edalet bi rê ve bibe. Ji xwe qanûnê tirka em ê bijin ser pelg heye, ser deftera û ser ew yanî pîşçav elesas heye na ema bi kar naynin. Hiqûqê însan nîne. Ji xwe dinya hemû zanê hukmê ê tirka ê yek qewmiyetê ye, ê yek ziman e, ê yek yanî yek dewlet e. Ew hukmê civakê qebûl nake. Qanûnê civakê qebûl nake. Qanûnê duwelî jî qebûl nake. Ema çi ew mu'temeratê duwelî ew çê dibin bi ziman qebûlê dike, bi ziman tevlî dibê ema di hundirûyê xwe de pêk nayne. Û ev hezarê sala ev hukmê me şî. Û ji xwe miletê me yê Kurd û miletê me Êzidî wek û miletê Elewî gelek milet yanî şoreşa vê têkoşînê dikin. Ema heta nuha jî seytira ser wî fikrê faşîst negirîne. Serok Apo û ewê di wî jî hevkarê di wî gelek însan qanaa bi wê fikrê û têkoşînê dikin. Wekhevî çêbê, hiqûqê jinê çêbê, hiqûqê zarok çêbê, hiqûqê mileta. Hemû milet miletek bin. Yanî wek yek bin. Firq û cidayî nebê. Ema mixabin yanî me got yanî. Yanî tekoşîn heye. Û niha di hemû dinyayê fikrê fikr û felsefê di Serok Apo têne xwendin. Niha camîata, niha university ê Amerîka, Ewropa ew fikr tê xwendin û hemû alem pî qanaa. Yanî alem, ekseriya alemê qenaet heye vê fikrê. Fikra civakî, fikra îctîmaî, fikra aborî, fikra hemû fikrê Serok Apo maşîne li alemê. Yanî alem hemû qebûl dike jî. Ema mixabin heta nuha desthilatdar dijî wê kêne. Desthilatdar ji meslehê xwe şexsî û hakim û mehkûm yanî kirîne du tebeqa. Tebeqa yek hakim in, tebeqa di jî mehkûm. Yanî miletê dî nîne. Hema ew milet hemû jî di gor wê hakimî kar bike. Ne hakim di gor milet kar dike. Hema fikrê Serok Ocalan û yê vê hereketa azadî nuhu hakim û dewlet xizmeta a milet bike û xizmeta civakê bike û di gor berjewendiyê civakê yanî kar bike û bimeşî. Ema mixabin heta nuha yanî desthilatdar heyne û hukum Hukimdar heyne û civak nikarî. Yanî civak hemû ranabine ser xwe. Ji xwe gelek milet qebûl dikin. Meselen ev bi sedê sala em li Iraqê em dijîn. Hema bes tebeqe hakim e. Tebeqa milet nîne. Milet her belengaz e û her milet î bê bêçare ye, bê îrade ye, bê hiqûq e. Û carna dengê xwe dike. Hûn bînin mesela Iraqê nuha ev tezahirat çêdibin, ev meş çêdibin eynî vê fikrê ye. Yanî ziddî Ê hukimdara didî, desthilatdara çê dibê ema necahet nanî heta nuha. Fe miletê me yê kurd jî bi bi fikrê û felsefê Serok Apo gelek têkoşînê dikin û gelek yanî şoreş meşiyaya ev 30-40 salî û ked dayîne û şehîd dayîne û fikir hatiye qebûlkirin û mueyîdê di vê fikrê jî gelek in. Dewletê Ewropî jî gelek dibîjin yanî heqê vî miletî heye. Ew îdara xwe bike, ew îrada wî bê qebûlkirin, îhtirafê îrada vî miletî bê kirin. Ema heta nuha nehatiye qebûlkirin. Ekîd me ne min got, ew rêveber bû, ew rêveberê milet bû. Da rê milet bigirin, hema rêveber girtin. Yanî ev hemû dera wisa ne. Wextê yanî rêveberê şoreşekê bê girtin ema nesekinî, ema hereke nesekinî. Yanî fikrê Tirka resas rêveber eke girtin hereke wê sekinî. Bilakis yanî ve 20 sal e 21 salî rêveber yanî rêberê ê milet ê tecrîdê ye, bin tecrîdê ye, zindanê de ye. Ema şoreş meşiyê û zîde dike û şervan zîde dibên û Profesor zîde dibêne vê fikrê û milet teîd dike û tê qebûlkirin hemû menteqeyê Kurdistanê û hemû menteqeyê Kurdistanê ew ê dixwe heyne. Belediyê dixwe xweser heyne, yanî îdareyê xwe dixweser heyne, xwe bi rê ve dibin. Ema hî bi şiklekî resmî dewleta navdewletî nehatiye qebûlkirin. Hinek dewlet bi zimanê dibîjin, hinek berlemanê dewleta dibîjin heqê Kurda haya û ev fikr û felsefe mesleha mujtema, mesleha civakê ye. Ema heta niha îhtirafa duwelî kamil weke gotî pê şeş dewlet yanî ew hukm dikin dinyayê heta niha ji qebelî wan îhtiraf wî nehatiye kirin. Ema tecrîda ser Serok Apo tecrîdeke ser milet e ne şexsek e. Heman ew şexsek li mirê yanî erebeke di qolê bê şexsek li mirê ne. Ema ew fikir bi wî fikrî milet dimeşiya. Hedefê Tirka rêber girtin rêberê miletê Kurd Serok Apo tecrîd kirin û xistina zendanê ala esas ev şoreş bisekinê. Bênema ev yanî xisarek bû rast bû yanî Serok eweke yanî tesîr heye ema şoreş nesekinî. Şoreş û ji berê jî qewîtir e û nuha jî qewîtir e û dimeşiyê û ev şoreşê meşiyê heta bi ser e jî. Ji xwe ev heqekî meşrû e. Ev heqê miletekî ye, ew milet xwe bi rê ve be, ew milet ji bin dest derkeve, ew milet çanda xwe yanî vegêre weke berê. Hema nîzamê tirkî faşîst çanda me qebûl nake, çanda kurda winda dike, zimanê kurda winda dike. Ev hemû wê manê tê. Yanî girtina seroka bû ev ser van tişta hemûka winda dike. Ema bangewaziya me miletê me ya çanda xwe winda nekin, dîroka xwe winda nekin û qebûl jî nekin bindestiyê. Û ev tecrîda ser Serok Apo yanî ser hemû miletê Kurd e. Ser hemû miletê bindest e, ne besê miletê Kurd.